Gundê Şêx Evdal 10 kîlometr li xerbî bajarê Kobanê, 47 mal li gundan e. Piraniyê wan li ser zîraetê ne, zîraeta xwe ca genim, nîsk, kemûn, nok diçînin û dar vê fetrî talî de pirek gelek dar hatine çandin, darê fistiqê, darê zeytûnê yanî gund tev de dar çandin û vana vî gundî de eşîr zirkan kêtikî ne, her heran pîjî ne û 5 mal ji vî ji van malbatana Neîmî ne.